Doktor Ekrem Önen akademîsyenê Kurd ji Swêd ji Stockholmê li gel min e. Doktor dema te xweş be bi xêratî. Pirsgirêka herî mezin te her hebî doktor. Pirsgirêka herî mezin a. Biborînin mesela te sersaxî ser kirin û cara din ez sersaxiyê dikim vay Tu sax bî doktor. Tu sax bî. Bila serê mayî sax bin. Tu sax bî. Tu sax bî. Gelekî spas. Doktor Ekrem. Niha ez dixwazim vê pirsgirêkê em bi rastî gotûbêj bikin. Yanî Amerîka dixwaze heta niha li gor ku em dibînin YPG û HSD diparêze. Dibêje hevpeymanên me ne, şerê DAIŞ'ê kirine, sîlahê di dest wan de jî yên Amerîkiyan û yên NATO ne yanî. Tirkî jî dibêjin nexêr, evana terorîst in. Amerîkî heta kengî wê xwedî li vê helwesta xwe derkevin û û li hemberî Tirkiyê wê bêdeng nemînin. Yanî wê bibêjin na, em dest ji wan bernadin. Belê kak Nûhîn, gelek spas. Rastî pirsa gelek girîng e û ev pirsa jî berê ji me di çend caran te re bû röportaj kiribû. Yanî qenaetek min were ye kak Nûhîn, ji xwe niha tu zane yanî ev tiştiyek Amerîka heta niha li Rojavaya Kurdistanê dike hîn siyaseta a hikûmê ê Bidenê ke ew siyaseta wan li Rojavaya Kurdistanê ye. Niha piştî hatina Trump jî heta niha piştî Tevî em bêjin her çiqas tiştê pozîtîf jî heye tiştê negatîf jî em dibînin ji beyanatê ê wan. Tiştekî were konkret em bibêjin ew ê Amerîka yanî ev hukmê ê em bê ê Trump. Hinekî nediyarî key lê ez dikarim tiştekî bêjim tiştî girîng bêjim. Belê. Cenabê te dizanî yanî ev tiştê anka li mintîqê dibe mesela mesela a Sûriyê mesela Îsraîlê heta mesela Ukraynayê yanî em dikarin bêjin Ev şer ez dihesibîm şerekî sisye ê cîhanê yê dimeşi û ew şera wek şerê cîhanê yê berê yê du car jî sê çar sala dewam kir. Nuha jî vay ev şera yê sê sala dewam kir. Nuha cenabê te dizane di va çend di va çend mehê pêşiya me de em bêjin meheke du mehe pir diyar e ke ew ê Trump û Pûtîn li hev rûnin. Û Trump heger cenabê te dizane Trump berî bê bi çend roja işareta ke ew dixwaze bi Rûsya re li hev bike Rast e. û cenabê te dizane pirsa ke bi Rûsya re li hev kirinê ne pirsa Ukrayna ye. Pirsa Ukrayna cuzekî pir biçûk e ji têkiliyê Rûsya û Amerîka. Yek jê Trump bi xwe jî îtiraf kir ke Ew li ser ewlekariya Ewropa li hev nakin. Ew li ser Asya Pasîfîk li hev nakin. Ew li ser meseleyê ê ke a Ukrayna jî heta kir em bê tedexulî nav welatê nêzîkî Rûsya dikin. Evana hema ev pirsana hema mesela Rojhilata Nêzîk û Navîn ev pirs hemû qenaeta min ew ê di Nuha di wê di civîna Pûtîn û Trump de ew ê bê munaqeşekirin û piştî civînê piştî civînê qenaetê min de Gelek tiştê wê ji me zelal dibin, gelek tiştê bi wê bellî bibin wê ku dihere û ev jî bi îhtîmalê xwe bi nêzîk de yanî di vî duşemeyê pêşiya me de ew ê heta belkî nuha li ser yanî her çiqas ji medyayê re eşkere nakin lê nuha heta belkî haziriya a civînê dikin li kîja welatî bi çi awayî li ser çi wê bipeyivin li ser çi wê li hev bikin ez dihesibînim yanî ew gişt Tiştê ana ne diyariya ji me re heye ew ê gişt piştî wê civînê eşkere bibin. Pirsa din ye kak bi dil bixwîn. Pirsa Sûrî, pirsa Sûrî niha ji me re girîng e pirsa Sûrî em behs dikin û mesela Kurda ye. Qenaetek mo rê kak dibixwîn. Tu jî dizane ne mimkun e di şev û rojekê de ema Rûsya û Îran û Esed dev ji hukm berdin û derkevin û û heta şev jî wir têkev Şamê. Ev hemû eşkereyê lihevkirinek bû. Lihevkirinek bû. Li vir pirs ji bo me gişa girîng e û ji bo gelek ekspertan jî, ji bo gelek rojnamevanan jî gelek girîng e ke ev hevkirin di navbêna kê de ye. Yani li ser li ser li ser ke ev tişta li hevkirin e her kes mitefiq e. Lê hevkirin di orta kê û kê de ye. Ew jî ew ne diyar e. Qenaetek min were ye ev pirsa jî ev pirsa jî heya dereca kê ji bo çi ez wir difikirim dikare tifaqek di navbêna Rûsya û Emerîka de be ev tiştê bû. Yanî berê jî hîn wextê Rûsya Sûriyê bû wextê hîna Esed jî hebû eger tê bîra te me çend cara röportaj Rast e. Yanî wê çayê min çend cara got. Yanî Rûsya dixwest Îran û Tirkî ji Sûrî derkeve. Yanî ne ku li vê dawiyê. Em dikarin bibêjin bi vê bi vê tifaqê jî yek ji tiştê ê ke derketî Îran ji Sûrî derxistin yek jê. Qenaetê min de Tirkî jî hîsên di hustê Emerîka de. Yanî wek bêjin Emerîkî dibe Tirka ji Sûrî derxin. Yanî ez dixwazim bêm çi kak li vir li vir tiştekî girîng e Ewropî li vê derê ez dihesibînim qenaetek min were ye Ewropî bê par van hinekî Ewropî. Ev aktîvbûna Ewropiya nuha beriya nuha jî te hevalê we röportajek da ser berpirsê Almana ê Fransê tu zan nuha pir aktîf in yanî gelekî tên tên Sûrî û diherin. Qenaetek min yek jê ew e kak Zerboxwîn dixwa. Ewropî dihesibînin ew bêpar man, dixwazin bi bi vê aktîvbûna xwe ke em jî dixwazin parekê Sûrî werbigirin. Esas tiştê Ewropî dikin ew. Baş e doktor. E baş e doktor Ekrem meselen em dibînin yanî li Bakurê Kurdistanê Tirkiye yanî dixwaze dî dest bi pêvajoyeke nû bike îhtîmal e yanî çiqas rast e nizanim dibêjin dibe ku serokê PKK Abdullah Ocalan 15 meha bê biaxife televîzyonê de spekulasyon in cidî ye ne cidî ez nizanim lê li wir min fêm nekir yanî li wê derê dixwaze aştiyekê pêk bîne li gel PKK li Sûriyê êrişî YPG û HSD dike ku hevpeymanên sereke yên Amerîkiyan û hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê ne. Yanî sebeb çi ye ku Tirkiye li wir dixwaze aştiyê pêk bîne lê li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê dibêje evana terorîst in û YPG ne û PKK ne û şerê wan dike. Xelatek min kak dixwîn Tirkî temama derdê Tirkî ku Kurd tişkî dest naxin. Esas der esas yanî hemû siyaseta wan ser wê ava dibe. Yanî çi li Rojava, çi li Bakur, çi li Başûr, çi li Rojhilat. Nuha tiştê ê aktuel ji bo me Rojavayê Kurdistanê ye. Rojavayê Kurdistanê ji ji guhertina jeopolîtîk û jeostratejîk a mintîqê fersendek ji Kurdan hatî, taybetî ji Kurdê Rojava re. Ew fersend pir heyf kak Dilxwîn her çiqas wek bê tu jî ji min çêtir zanî tu taqîb dikir erebî yanî fersendeke pir xweş bo Kurdê Rojava hatiye pir heyf em ne li hêvî em ne li hêviyê bûn û em nuha em nuha encamê minaqeşe dikin yanî me haziriya vê encamê nekir heger tê bîra te kak Dilxwîn berî sê çar sala jî du sala jî me çend cara rêxistaj kir me behs kir ki divê Rojavayê Kurdistanê nuha parlamentoyek heba nuha hikûmetek heba ki Ji xwe parlamento hikûmetek Herêma Kurdistanê yanî li Rojavayê Kurdistanê heba. Esas a meşrû ne Şam bû, meşrû Rojavayê Kurdistanê bû. Yanî ji ber ku li Şamê hikûmet nema êdî tiştek. Lê Kurd pir heyf xebatek we rê nekirin ji bo ji bo tiştekî we rê bikin, tişkî we rê ava bikin xebat çênebû. Ew çênebû. Lê a Tirka kak dibixwîn. Tirk temama derdê wan Kurd Tişkî bi dest nexin, ji bo wê jî wek wek cenabê te engo ra rast ji alîkî de dibêjin bi bi pkk re li Tirkiyê bi serokê pkk re guftûgo dikin ji bo xwedê gira xwedê girabî ez nahesibîn ew bil'ekis planeke li dijî kurdayî dikin lê ew ji xwe navê aştiyê lê dikin ew tişkî lê lê ji alîkî din de ji alîkî din de dibêjin hesede têkiliyê wê pkk re êrîşî wê dikin yanî Li vir li vir nuqta ke ew e, Tirkî wek min got hemû siyaseta wê li ser ke Tirk Kurd tiştekî dest nexin. Nuqta du da kak Dilbixwîn divê em bi yanî em Kurd bi xwe jî wek divê komê xwe dînîn ber xwe û ne wek ew ew sitra û leglegek heye serê xwe dixin xwe û govdê wê dere de ye. Divê em jî êdî qebûl bikin yanî Pkk rêxistineke ne homojen e, yanî ne ne yek e. Pkk pkk her kê her li cîkî her hinek li pişt wan in û ew her hinekê li pişt wan jî nakokiyê wan hene. Ji bo wê jî di Tirkî karin li Tirkî bi Abdullah Öcalan re li hev li hevkirinekê li xwe bikin li gor hesabê xwe li gor dilê xwe lê di eynî wextê jî êrîşê Rojavayê Kurdistanê dikin û Rojavayê Kurdistanê jî dibêjin ji bo ku pkk li êrîşî wan dike ne ji bo tişkî din e. Dibêjin wa Vana perçakî pkk, pkk cê de hindek terorîst heye. Tu ji alîkî jî tu serokê pkk rûdine Tirkiye. Yanî li vir çi ye? Li vir yek jê ji me ji me eşkere ye ki hêzê yanî pkk bi xwe ne ne homojen e. Qendîl alî ki Rojavayê Kurdistanê yanî ew jî ki hek têkiliya wan pkk re ji xwe ne ne bi dizî êdî em nikarin êdî kesî inkar ew jî têkiliya wan pkk re heye ew jî alî kin û PJAK a Îranê ew alî kin. Yanî ez dixwazim vê derê bêjim çi? Pkk ne homojen e. Tirkiye, armanca Tirkiye çi ye kak Dilbixwîn? Wê hesab dikir, digot bi riya Abdullah Öcalan mimkun e ez karibim hemû pkk têxim kontrola xwe, têxim kontrola xwe û vê hêza pkk ke weke li mintîqê heye di berjewendiyê Tirkiyê de bi kar bînin. Lê Tirkî hesabê wê şaş derket wek min got yanî dibê yanî ez bawer dikim her her ew dizanin ki were yê. Lê wan belkî texmîn nedikir ki Qusayê nakokiyê wan û Emerîka nakokiyê wan û Îranê nakokiyê wan û Almana nakokiyê wan û Rûsa qezam û Qusayê nakokiyê wan heye ki ev hêzê ki li pişt li pişt Qendîl in, ev hêzê li pişt Rojavayê Kurdistanê ne, ev hêzê li pişt Pijakê ne. Problemê wan bi Tirkan hene. Problemê wan bi Tirkan hene ji bo wê jî rê nadin ki Qendîlê ya Pijakê ya Rojavayê Kurdistanê ki Tirkan re têkiliyê xweş bikin ya Tirk bixwazin wan bi alî xwe bikin têxin kontrola xwe. Ji bo wê de yanî ez dihezîm yek jê Tirk. Mesela wan esas armanc Kurd e lê a dijî ki pkk ne homojen e. Abdullah Öcalan sibê derkeve tişkî bê jî ez bawer dikim ne Qendîl bi guh didê û ne Hesede guh didê û heta Pijak jî guh nade ez texmîn dikim. Yani ji bo wê de ez ew mes kerem kir. Gelekî spas Doktor Ekrem mala te ava Ekrem Önen ji Stockholmê mîvanê min bûyî. Gelek spas.